Îro 13 sal li ser koça dawiya xebatkar û tekoşer Mihemed Nezîr Mustafa sekreterê berê yê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ku niha bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS tê naskirin re derbas dibin. Xebatkar Mihemed Nezîr Mustafa yek ji stûnên tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ye. Ji Dêrika Rojavayê Kurdistanê ye sala 1939 li Dêrika Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Bi koka xwe ji malbateke welatparêz û kurdperwer e ji malbata Elî Yûnis fermandar û şoreşgerên şoreşa Sason li Bakurê Kurdistanê ye. Sala 1958 de wate piştî damezrandina yekem partî li Sûriyê bi salekê tevlî partî bû. Di şaxên partî de kar û xebat berdewam kir. Ta gihişt Komîta Navendî piştre di yekem kongir de wate piştî kongira yekbûnê li Herêma Kurdistanê sala 1972 de bû endamê polîtbîroya wê partiyê. Di tabaxa sala 1973 de bi hejmarek hevalên xwe di serkirdeyatiya partî de ji ber helwêsta wan di redkirina projeyek kembera Erebî hatin zindanîkirin. Ta sala 1981 de di zindanê de man. Piştî ji zindanê derket ji karê rêxistinî bi dûr ket. Lê dema emîndarê giştî yê partî Kemal Ehmed şehîd bûye, hewl hatin dan ku vegerîne nava karê rêxistinî. Di kongira heştan de wekû sekreterê Komîta Navendî hate hilbijartin û diya nihan de jî bû sekreterê giştî yê partî. Her di kongira dihan de jî wekû sekreter hate hilbijartin. Xebatkar Mihemed Nezîr Mustafa yekemîn xwendekarê Kurd bû ku ji Kolîja Mafnasiyê derçûye. Karê xwe jî wekû parêzer li Rojavayê Kurdistanê berdewam kir û bi destpakî û dilsoziya xwe navdar bû. Her şêwrek heba parêzerên Kurd xwe lê digirtin û ji wan re bûbû lêveger. Di 2006 de tûşî nexweşiya penceşêrê bû. Bi fermana Serok Mesûd Barzanî ji bo Fransayê hate şandin da ku çareserî jê re were berdewam kirin. Piştî vegeriya jî dîsa ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve guhdan û şopandina rewşa wî dihate kirin. Piştî dîrokeke tijî kar û xebat û danûstandinek li ser bingeha rewişt û reftarên baş û hezkirinê bi rêheval dost û kesûkarên xwe re di 22 berçileya sala 2008 de çû ber dilovaniya Xwedê. Bi beşdarbûneke mezin ji şêniyên Rojavayê Kurdistanê bi xakê hate spartin. Bi koça dawiya Mihemed Nezîr Mustafa bi zava rêzgarîxwaza Kurdî stûnek derda û ji dest da. Lê pencemûra wî û rol û xebata wî yên bi tîpên zêrîn hatine nivîsandin her zindî dimînin û ji nifşekê bo nifşeke din bîranîna koça dawiya wî berdewam dike.